Ez wek mamoste tevlî ziman bûm, mamosta destpêkê me. Ji bilî mamostiya min jî ez di Yekîtiya Rewşenbîra de me a bajarê Dirbêsiyê. Ji bilî rewşenbîra jî ez dinivîsînim wek helbest, wek nivîs ez dinivîsînim. Bes aneka yanî ev ziyareta hevalê me radyo hatine vê vê ziyarê wek karê me ez keç bûm jî karê ê dest çêkirina gelek tişta ji xwe me bi kar anî ana jî hevalê me wê derxînin ser radya xwe. Wek kar ez dibêjim yanî çi keçê ê di malbatê de hebin dayik perwerde a yekem didi wan. Ji xwe ez bejna xwe di serî de li ber çi dayikê di dinyayê gişî de ez ditewînim di destpêkê de li ber dayikê şehîd de ez bejna xwe li ber wan ditewînim û ez bejna xwe li ber dayikê ê ked danê ê zarokê xwe bi perwerda ki rast û dirist meşandine ez bejna xwe li ber wan jî ditewînim û ez bejna xwe bi taybetî li ber diya xwe ditewînim gi me di malbatek perwerdekirî me ra kir. Em malbata me em şeş keç bûn. Diya me gelekî û em sê xort bûn. Sê birayên bûn. Diya me gelekî digo ji bilî xwendina we hûn ê bixwînin jî lê kar yanî keç gerek karek di destê wê de hebe. Ji xwe ew dibistana me a a sereke ye, a yekem e. Ji xwe em bêjin karê ê sîx ê dest me çêdikir. Sîx bûn, sîxnî hesin bûn. Ewana destpêkê di wek aneka çawa zarok dema derbasî dibistana xwe dibin em bêjin ji pêşdibistan derbas dibûn mamosta wan ça radişt pênûsa wan wan fêrî tîpa dikir diya me jî ew sîx me rahiştê yê me fêrî çêkirina em jêr dibêjî tentene yanî ew tentene çawa bû em ê bêjin wek dibêji pêlik pêlik Di serî de tiştnî hêsan gelekî rê me da û jê pêvê îja weke em bêjin pêlkê hebkî girantir yanî me derbas kir heya em gîhan ez tê va hûn dibînin yanî piraniyê ê karê ê min kir sûf jî gelek min çêkirin. Sûf ji xwe hûn zanin gelekî li bajarê me bi kar tê anîn ji ber em bajarek cemidî ne yanî Heya niha di bîra min de diya me ji me re jêr digotin îşlik, yelek ji me re çêdikir bi du sîxa dema em diçûn dibistana xwe me li xwe dikir. Gelkî germ bûn kenze ji me re çêdikirin, ji me re lefahî çêdikirin, kum çêdikirin. Ewana bi du sîxa ew jî me ji diya xwe girt. Dema ez jî min jî dixwend û piranî xwendina me jî giran bû. Tevlî xwendina me û em li malê bi birayê xwe re, bi xwişkê xwe re em mijûl dibûn, bi malbata xwe re mijûl dibûn. Wek dema aneka em bêjin temaşekirina a televîzyonê belkî ew derfet dihat dayîn ji bo perwerdeyê me nemînin. Roja pêncşemê tenê em bi hev re rûniştin wek malbatî me televîzyon temaşe dikir lê demê din giştik em bi karê xwe û bi dibistanê me derbas dikir. Di ber xwendina xwe re ez dibêjim ez xwendekara refê hefta bûm. Yanî wekaneka tentene nihene min dest pê kir min kar kir li ser tevlî xwendina xwe. Min bi sîx çêkirine yanî her qumarek başqeyî bi hev hatiye girêdan û yeka biçûçik pê re. Evana min 60 qit'e min jê çêkirine. Piraniyê wan yanî ser her tiştî tê danîn bi kar tê anîn. Yanî wek em bêjin li malê mektebek te hebe têdeyne bi vî rengî tê dayîn. Me re datîne. Li ser terabêzê malê dîwane hebin. Yanî me ji wan çawa xeta a ser tawlê min çêkir, min a ser terabêza çêkir. Ez gelkî tê diwestiyam. Bes xweş bû yanî gelekî min çawa min kesayeta xwe tê didî gidiya min min fêrî vî karî kir û ez jî li hemberî yanî li hemberî wê fêrbûna wê ez derketim. Yanî xwişkê min giştika ev ev kar çêkir. Dema dema me em dibêjin ew jî ev dem e bes tişt gelekî tê de hatine guhertin. Ew tişt aneka çi qasî bi dest bê çêkirin gelkî xweş e. Yanî em keçik bûn piştî me xwendina xwe xelas kir em çawa em ê derbasî ja malbata bibin wê malê me çêbibin. Keçikê me yanî şixulê ê karê destê xwe derxistin bi xwe re herkê ji xwe evana min bi xwe re anîn min derxist bes gelekî ez pê kêfxweş bûm ji ber ez ser westiya me got carkê ji cara heger yanî çawa dinya nexweş bê eveya jî kareke me karîbû mukewnê mesîhî li cem me hebûn ji xwe li bajarê Dirbêsiyê pir bûn aneka kêm bûne. Ewana piranî ji bajarê ê Hisiça dihatin, ji Qamişlo dihatin. Ê me wek em keçik me ji xwer çêdikir, ji kesayeta xwer me çêdikir. Lê taxa me hebûn çêdikirin, malbat nehebûn, gelekî yanî rewşa wan feqîr bûn. Ev kar dikirin, yanî vana çawa dikirin? Pê pê meîşeta xwe yanî pê berdewam dikirin yanî wê çaxê jî wek heqek dikir ew heq jî yanî pê rewşa xwe derbas dikirin wek aborîk xwe jina pê zarokê xwe hacetê wan ê rojane pê diqedandin. Yanî ez dibêjim çiqasî aneka ev nifşê me yî nû belkî aneka rastiyeke ez ê bêjim dibînin dibêjin yanî ev kar em nema karin xwe biwestînin ser ew em nema karin vî karî bikin ew dikarin nifşê ana gelekî pispor in gelekî jêhatî ne lê ew Tim dixwazin tiştê hazir bê ber destê wan. Bes dema ku tu li ser karekî tu bike bi destê xwe û tu li ser biweste, kêfxweşiyek wî karî heye. Û dibêje dibê çi tiştê em bêjin wek dibêjin meamil ê herî mezin tişta jî dikin çi qasî pispor bin tê de bes itqana diqeta a dest ew a herî herî rast e. Ve gelek sûf li cem hene aneka vana ser terabêza tên danîn ziftanî piraniyê wan ê ziftanî ne wek ana ev jî li cem me çawayî ez ê rê we bidim veya ziftanî tedî dinya di cem de eveya ji bo çeydan me çêkiriye. Ji bo dema ez çayê deynim çayê çeydan necemide ji xwe ev heya pê re ye û ev jî a em pê bi destikê wê digirin ji bo dest neyê şewitandin. Evana li vê dekê çawa ne evana jî em wek bêjin li vê dekê ew jî wek tê dayîn ser perda pinpinîk in. Ji xwe ew jî bi dest e. Çêkirina wan çawa ye? Ew bi sîx hatî şixulandin bes min nişa kirine, min wan eşq kirine. Ev jî kum in. Ev jî wek menzer tê dayîn. Ew jî min çê kirine bi sîx, min wan eşq kirine bi nişa. Ev jî dema malbatek zarokê biçûçik bana nedixwestin derziyê wan li erdê bima ji ber gelek kar bi derziyê dikirin. Evana derzî yanî ciyê derziyê ne. Ciyê mere derziyê piştî karê xwe xelas dike mere derbasî vê weke em bêjin çîkeke belîfeke biçûçik e ji bo hîfazê ser derziya bike. Him tê menzer yanî tu kari tu kari wê bieliqînî jî û tu kari derziyê xwe jî têxêyê. Li vê tekê nizanim evana jî gelekî kêfa min ji wan tê evana jî tên wek elaqe ew jî bi sûf min çêkirine sîxeke bes yanî sîx jî ez hebkî li ser ne peyivîm sîx jî qiyasat in Yanî qiyasa sûf hebkî serî sîx qalind tê û ê ji xwe ê ê tentena wek aneka ev tentene sîxê wê ji xwe îyara a herî herî biçûk e. Wek sîx çawa qiyasat tên ji xwe ta jî rengê ta jî hene û qiyasatê ê sîx jî hene. Yanî hene zirav hene qalind tê tehekumiyê tê dibike li gorî tayê xwe. Nizanim li vê dekê jî ev jî wek menzer niza ez dema derketim ez bûm bûk ji xwe li wê dekê piranî li ser mirêkê bûka dihatin danîn. Him bûka dikarîbû qelemê xwe jî têxistanayê û him jî wek wek menzer ev bûk ew jî çêkirina destê min e. Yanî ana wek veya jî li em bêjin li odayê zaroka ew jî çêkirina desti heşandin e. Berê ji xwe bûk tune bûn, kesekî bûkê evê zarok pê lîzin tune bûn. Ev çê dikirin ser distê xwe û diheşandin. Çi dixistênê? Tirêvêla dixistênê, pembo dixistênê. Yanî û ev tikaye ew jî ji xwe ev jî çêkirina distê min e. Ji xwe ew jî tên tên heşandin giştik tê resmandin berê wêneyek wê xweşik tê resmandin tu çi bixwaze û ev ev caw ê tenik tê li ser û bi derziyê tê çêkirin û ew ew heşandina a te bi renga heşandî derdikeve ji derve wek çawa nefxakê didê ew jî resmê derdixe ji derve. Li vê dekê aneka bûne giştik yanî nema ev klînîksa ji xwe vana ez radijênê piranî ê yanî tînin tev kîsê wan diqusînin û deynin ê berê bê vana çê nedibûn yanî ev jî wek menzerekê jî didêyê û klînîksa a pêr jî a pakêtayê ev jî. Ji xwe vana jî giştik wek em jêr bêjin destgirtina a beroşayê ew jî bi rengan e. Ev kum jî me çê ev kum veya jî tê dayîn ev kum li ser ser deriya tê danîn wek menzer ana ka li vê dekê em bêjin gulek yek gulekê daynî ser deriyê xwe ê hazir heye bes wê çaxê me vana çê dikirin me didanî ser deriya. Ev ya gelekî ez serteebîm ji xwe min got min giş resmatê min ji cirnal min derdixist ê cirnalê ê tirkî bûn. Ji xwe ez naxwazim ez qala wan bikim. Ez dikarim bêjim min wek yanî resme min di ev ev gelekî ez tê teebîm. Teqmê ê min got ez min dixwend evana ez gelekî tê teebîm û ev ê ge ê herî hûr yanî ê herî sîxê ez tê teebîm. Yanî çêkirina him qimarê biçûk bûn jî û him çêkirina wê jî zehmet bû yanî ev pel pel çêdibe. Piştî pel giş diwesilî ja giş bi hev tên girêdan. Karê min yanî ev karê evê min kir ez pir bi wan westiyam lê karê ê herî zehmet ji ber ta jî gelekî tayekî zirav bû û em bêjin wek resma wê jî min ji cirnal derxist wek em ê bêjin ji kovar min derxist gelkî zehmet bû ez tê diwestiyam sîxê ê herî zirav e me got qiyasat sîxê min re hebûn ji xwe aneka Ez ê sîxa bînim, ez ê rê we bidim bê min çawa pê kar kir û ev jî yanî ew jî rengek ji sîxê ê herî herî zirav bû ez tê di gelekî westiyam. Lê wek ana ka em bêjin em bêjin ana ev ev yanî sîxê ez bêjim ê orteyê ne ê ne ê gelkî ji ber ew jî yanî resma wê jî a hebkî girs tê ez gelkî tê di neteebîm min çêkir. Ez di vana jî di gelekî westiyam. Ji ber ew jî gelekî hûr in. Bi di renga çêbûne. Rengê ê ewil vayê kesk e û li dorayê pembe ye. Ê kesk giş me xelas kirin û dûr ê pembe yek yek me bi hev vekirin. Ew jî gelkî ez di wan diteebîm. Eveya jî ji xwe pir yanî zehmetiya wê ji xwe eveya tenê a a herî kêm ez tê de neşixulîm min perçak tenê jê çêkir. Eveya gelek perçe bi hev ve dibin yanî wek em bêjin dikare bibe ser textê zarokan û çêbibe. Bes ez tê diwestiya min hişt bes li pî hevala me heye gelek perçe ne ew jêr dibêjin dîlmê şebeş. Evana evana yanî her yek ez ez du roja tê dima. Evana dîlim in ew giş bi hev vedimin bi hev vedimin ev e dibe a ser tawla xwarinê. Ev jî gelekî yanî resma wê rast zehmet e bes sîxê wê baş bû yanî ê orte bû ez pê ne gelkî ez pê neezibîm. Zehmetiya me pirranî yanî ev kar di destpêkê de te'del çav dike, li serî dike, li nav pî dike, giş reh li eno her du dest tên şixulandin. Gelek zehmetî min dî. Yanî aneka beriya aneka ez li rewda a bexçeyê Birîtan bûm. Ji xwe dîsa hûn hatin. Me wek şahîkê çêkir. Ew şahî yanî hemû şixulê dest me tê tê dayîn. Min karê xwe jî bir wê dekê bes ez gelekî kêfxweş bûm dema hevalê min ji radyo hatin û dîsa kêfxweş bûn û ev kar giştik karê destê mamoste Stêra ye. Ez dema ez wan vedikim ya ez wan deynîm cîkî ji mala xwe yanî ez gelekî pê kêfxweş dibim ji ber ku ez tehebîm gelekî li ser ez westiyam û aneka yanî li gorî derfetê aneka ez dibêm yanî ka çawa me ev roj di ber xwendina xwe re û di ber kar de min ka çawa ev kar giş kiriye. Di dawî de ez spasiya hatina we dikim û ez gelekî kêfxweş bûm. Heqwa sal yanî heqwa sal ev tiştê min di mala min de veşirtî bû. Yanî hûn hatin îro ro ciyê kêfê yê li cem me gelekî ev karê destê me ana ka hûn ê biweşînin û ez bi hêvî me ino ev nifşê nû ne ez nabêm xwe biwestînin wek me bes bera dibêjî wek karek di destê wan de hebe demê pêş me re nizan yanî çiqas keçikê me xwe pêş bixin çiqasî zanebin Bera di hêla her tiştî dizanebin. Yanî dema derbasî malbatekê bibin, ez naxwazim keçik bêjin em tişkî nizan. Bera bêjin em her tiştî zan. Rajin sîx. Bera bera gulekê çêkin. Bera zincîrekê çêkin. Bes bera zanebin. Yanî ez nabêjim gelekî vî karî bi kar bîn ji ber xwendin li pêşiya wan e. Maşallah ez zana dibînim keçikê me aneka ê ez li amadehî me ez dibînim gelekî pispor in, gelekî jêhatî ne, serkeftî ne. Yanî nivîsê wan ê me ez li nerîna me ana min bi destê xwe ev neqş û ev tentene çêkirin lê ez dibînim ê wan bi lênûsê xwe Bi lênûsê xwe, nivîsa xwe dikin neqş û dikin hevok û derbasî malbata xwe dikin, rê hemû dinyayê didin bi vê zanabûna xwe. Ez wê jî dibînim ew jî tentene ye, ew jî neqş e, ew jî nivîs e, ew jî helbest e. Yanî her kes xwe çi di pispor bibîne ew tişt jêr ciyê serfiraziyê ye. Û ez dîsa bejna xwe li ber çi diyê êg westiyan di ber malbatê xwe de û bi taybet di ber keçikê xwe de ez bejnê xwe li ber di ber wan ditewînim û ez spasiya dayika xwe gelekî dikim gi hişt yanî hişt gi ez bigihim vê asta gi ez vî karî bi destê xwe bikim. Thank you.